Îro em li vê dekê beşdar bûne bi xelkê xwe re li pêşiya UN'ê ji bo gelek kêşê miletê me li vê dikê hene taybetî bi bêtir jî xelkê me hatine dawa îade tewtîn dikin. Piştî 11 sala ji kêşa krîza Sûrî wedayê penabera roj bi roj xerabtir dibe li li duwelê dordora Sûriya û li vê kelê Herêma Kurdistanê jî wedayê xelkê me, penaberê me li vê dikê gelek kêşa dikişînin. Kêşê xwendinê heye, kêşê tenduristî heye, kêşê wan î rojane heye, kar û îşê wan nemaye, wedayê wan gelekî xirab bûye. Piştî 10 sala li vê dekê xelkê me hîna penexwaz in yanî wek dibêjin mafê wan ê penaberiyê jî tune ye. Em jî li vê dikê beşdar in bi xelkê xwe re em bi piştgiriya xelkê xwe dikin li vê dikê, piştgiriya daxwazê wan dikin. Mafê wan jî heye bi îade tewtîn bikin li welatekî sê.